Destpêkê em cejna serê salê Rêbertî û malbatên şehîd û hevalên xwe çiyê. Hevalên me çeperê şer de û ê ku niha cebha jiyan dikin ber xwe didin. Em cejna sersalê li wan pîroz dikin. Sala 2024an ev şerekî pir dijwar hat çêkirin taybet ser li Rojava. Pir şehadet gotî hat çêkirin, mesela birîndarî got hat çêkirin. Pir yanî ev şera pir dijwar berdewam dike. Em hêvîn sala 2025an ev şera ku hemî wer sekinandin. Hêviya me ku Rêbertî ji vê zîndanê derkeve ku şerê ku hatî tê qewimandin. Yanî şerekî pir dijwar rastî jî yanî wek em tekoşîna jin yanî kesayet jin hemî jinê ku derdora me yanî em ê bin destek di vî şerî de em nehên ti carî dijmin îrada me bişkîne û me bin bixîne lê ê ku bin bikeve dijmin e û ê ku bi hêza me bêşkenandin jî dijmin e û şerê Qereqoza tê çêkirin lê em di vê dera di milê Til Temir de milê cebha de jî em çalakiya xwe berdewam dikin. Ji ber ku ew şerê ku hatî çêkirin rastî jî yanî ne şerekî hêsane ye, şerekî pir dijwar tê çêkirin meselen di milê Tişrînê de, Sedê Tişrînê de, di Qereqozax de tê çêkirin. Em jî di vê dera de çalakiya xwe berdewam dikin milê her derê de. Em dixwazin yanî ev şerê ku niha tê berdewamkirin em ê bisekinîn jî em ti carî nabêjin Em ê binkevin. Ah serkeftin jî serkeftina me ye. Bela dijmin ti carî nefikire rokê ji rojan em ê binkevin. Partiya me berfireh e. Partiya me hêzekî yanî xwedî îrade ye, xwedî berxwedan e. Dijmin pir dibîne hêz ku pir jinê de heyî xwedî îrade yî jî ti carî bela dijmin nefikire me îrada jinê wer şikandin. Em ê îrada xwe her her wê îrada me berdewam bê xurt bê jî bela dijmin nefikire em ê rokê ji rojan sileh deynin û em ê her mala xwe rûnin. Ra yanî heya ku em ji me bê em ê ber xwe bidin jî em ê îrada xwe diha bêtir xurt bikin, em ê tekoşîna xwe xurt bikin, em ê li hemberî vî dijminê hovane bisekinin. Dijmin hedefî û armancî çi yanî taybet jinê de jin mesela devê tekoşînê ber di, devê berxwedaniyê ber di, devê rêxistinê ber di. Bela dijmin ti carî wilo nefikirin. Yanî ê ku dijmin ê sileh deynê û her malê xwe rûnê werin kuştin dijmin e. Yanî bira nefikire em jinê wek jinê leşkerî û jinên civakî em niha dibin destek em hemî sileh ra dikin û bi îrada xwe jî bi fikrê xwe jî em li hemberî vê dijminî şer dikin. 13 sal şoreş yanî taybet ji bo YPJ'ê em wek mesela jin em ê şer bikin jî em ti carî sileh daneynin û ê got sileh deyn dijminê em ê her herên jî em ê îrada xurtir bikin dîsa dibêjin em ê fikrê xwe li hemberî vê dijminî bisekinin. Destpêkê em cejna sersalê li hemû hevalê xwe pîroz dikin. Rêber Apo li hemû hevalê ser Tişrînê de, hemû hevalê ber xwe didin, hemû hevalê cebha de, hevalê li Helebê, hevalê li Minbic. Em cejna sersarê li malbatê xwe pîroz dikin, li malbatê şehîda, li miletê xwe. Di dawiya 2024 a de şer şerekî ser me dihat meşandin. Di dawiya 2024 a de yanî me sala 2024 a de Me bi hevdîtina Rêber Apo dijmin yanî herî taybet destê xwe datîn ser hevalên jin, ser hevalê YPJ, hevalê Qadro. Yanî em dibêjin çi em bin nakevin. Yanî dijmin destê xwe datîn ser hevalê jin jê were yanî em ê bin bikevin ama binketin neameye. Yanî ewqa heval ketin dest de ewqa dijmin destê xwe danî ser hevalê jin çi em bin neketin me hîn jî ber xwe bidin. Tesîr ser me nak rast ew jî hevalê me ne. Ama em ê ber xwe bidin. Eger rok di heyata me hebe ji me rakin vî sîlehê ji bo ewqa şehîd, ewqa hevalê me nî ketin dest ji bo rê bertî em ti şarî bin nakevin. Ji bo ewqa hevalê şehîd ketin, ewqa hevalê çepera de ne. Ji bo ev hevalê me nî ketin destê dijmin de em ti carî bin nakevin vî sîlehê danaynin. Ji bo rizgarkirina wan em ê her şer bikin û em ê her tekoşîn bikin û em ê ber xwe bidin. Ê di vî şerê hanê de dixwazin û Rojava em ha bikin. Yanî naxwazin Rojava bihêlin, naxwazin ev sewra Rojava bihêlin, dixwazin me bixin. Yanî şerekî taybet ser me tê meşandin. Bilexas di sê xwe datinî ser jinê, dixwazin jin bin bikevin. Ema nikarin jinê bin bixin ji ber ku ew dijminekî hov e, rakirî sîleh û êrîşî me dike. Ema em em fikrê xwe êrîşî dikin. Ê ku şer dikin ne em kurd tenê ne, ne hevalê jin tenê yê kurd in. Hevalên ereb in, hevalê siryan in. Yanî hemû hemû zimana şer dikin û heval ber xwe didin. Yanî em hêzê ji wan hevala digirin. Em hêzê ji miletê xwe digirin, ji hevalê xwe digirin. Ji bo miletê xwe miletê xwe jî em dibêjin yanî ewqa şer ser me derbas bû, miletê me ti carî bi bin neketin û milet her dem dibên serkeftin a me ye û miletê me gerik diha bêtir jî ber xwe bidin. Bela baweriya milet hebe ino tu carî ji dev wan bernadin bela baweriya jinê jî hebe ino tu carî em ji dev wan bernadin wê her ber xwe bidin û wê rakin vî silehî ji bo jinê ji bo dayikê xwe ji bo miletê xwe. Ez van jinê ciwan dikim bo tevlî YPJ'ê bibin tevlî hêza YPJ'ê bibin bo ev şoreş daha mestir bibe bêtir bibe yan serkeftin ya me yî yan serkeftin ya me yî.